Ji wan me'na û meselêt mezin yê di Pêxemberî silav lê bin giringî dayê di xutba xwe ya heca xatirxwestinê de mesela teqwayê bû. Ku ew e teraziya durist ya bihayî it dete Xudanê xwe. Ne ew teraziyê diyê di cahiliyet it niyasiten û karî pê diketin. Demê qedr û bihayê mirovî e dikete di tiştekî de yê wî çi dest e di hilbijartina wî de neheyîn, wekî ezmanî yan reng û riya yan qewmiyetê yan heta dûmayiyê. Îmamê Ehmed ji Ebû Nadrey vediguhêzitin, e dibêjitin êkê ji wan yê diguhil xutba pêxemberî bûy silav lê bin ku sehabiyekî wî bû, gote min e di nav rojê di cejna qurbanî de. Ev ê bi erebî em dibêjine eyam teşrîq. Di rojekê ji van roja de piştî roja êkêş ya heca qurbanî, pêxember silav lê bin di nav xelkî de rabûve û xutbeyek bi wan xwend û tê de gotî, Ya eyyuhen nas, ela inne rabbekum wahid we inne ebakum wahid, ela la fadle li arabiyyin ala a'cemiyyin wela li ecemiyyin ala arabiyyin wela li ehmera ala eswede wela eswede ala ehmera illa bitteqwa ebellagtu qalu bellexe Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Me'na piştî erkanêt serekî yêt hecê bi dîmahî hatîn û li rojekiş rojêt teşrîqê, rojêt cejna qurbanî, Pêxemberî silav lê bin xutbeyeka dî bo xelkî xwendibû di heca xatirxwastinê de. Di vê xutbê jî de ewî tekîd li ser hindek me'nayêt mezin kiribû yêt îslam pê hatî û êkê ji wan me'naya eve bû ya di vê parçeyê de ji xutbê hatî, ew jî eve ye, Başî û qedr û bihayê her mirovekî bi dîtina îslamê bi teqwayê ye ne ku bi tiştekê dî. Pêxember îsraf lê bin gotî gelî mirova, Xwedayê hewe hemya êk e û babê hewe hemya jî her êk e. Ew ê ereb bit çêtir nîne ji wî yê ne ereb bit û yê ne ereb bit çêtir nîne ji wî yê ereb bit û yê sor ji yê reş çêtir nîne û yê reş e ji yê sor çêtir nîne e bi teqwayê ne bit. Yanî heçiyê teqwaya wî pitir bit, ew çêtir e ji yê dî. Bêy em berê xwe bideyne nifşê wî, yan miletê wî, yan rengê wî. Û piştî Pêxemberî silav lê bin ev qaîdeyê îslamî yê mezin bine cih kirî û da piştrast bibitin ku xelkî ev qaîde ji wî wergirt, gotî, Erê min ew gehande hewe? Xelkî bersiv da, Belê, Pêxemberê Xwedê ew gehand. Û ev qaîde yê Pêxemberî silav lê bine di gotina xwe de bine cih kirî, her ew e yê Xwedê jî di ayetekê de gotî demê emir kirî, Ya eyyuhen nasu inna xeleqnakum min zekerin we untha we cealnakum şuuben we qebaile lite'arefû inne ekremekum indallahi etqakum innallahe alîmun xebîr. Gelî mirova, me hîn ji nêr û mêyeka ku Adem û Hewa ye, yê afirandîn û me hîn kirine milet û îcax, da hîn ê ku do binyasin. Hindî çêtirînê hewe ye li nik Xwedê ew e yê bi teqwatir bit. Hindî Xwedê ye yê zana û şaraza ye. Ez ji vê ayetê û hedîsa borî jî aşkera dibitin ku bi hukmê şerîetî mirovê ji hemiya çêtir û bi qedirtir li nik Xwedê Ew e yê pitir bi teqwa bitin û teqwa pêgîriya bi taetê Xwedê ye, îltîzam e bi guhdana emrê Xwedê û xwedîrkirina ji bêemriya wî ye. Û mirov hindî pitir yê nêzîkî teqwayê bitin, pitir dê yê nêzîkî Xwedê bit. Û mesela dana qedrî û destnîşankirina çêtiriyê bo mirova, ji ber reng û riyê wan yan ji ber binemal û maldariya wan yan îcax û miletê wan, evê e di teraziya şerîetê Îslamê de çi bihayê xwe nîne. Xwedayê mezin di ayetekê de behsê roja qiyametê diket. Demê hisêbê digel mirova tête kirin û dibêjit, Fe-îzâ nufixe fi's-sûri felâ ensâbe beynehum yewmeizin ve lâ yetesâelûn. Femen thequlet mewazînuhu feulâike humul muflihûn. Ve men xeffet mewazînuhu feulâikellezîne xesirû enfusehum fî cehenneme xalidûn. Roja qiyametê neseb û malmezinî û miletînî û eşîret çi bihayî. nadete Xudanî. Çunkî ew hemî wî demî namînin û kes pisyara wê çendê naketin. E bi tenê berê xelkî timînte li tiştekî li teraziyê kanê dê layê xêrayê sivik bit yan layê guneha. Û li dîv encamê wê çendê mirov ed êne vavartin yêt îflehê dibînin û yêt xusaret dibin. Û Pêxember silav lê bin di gotineka xwe ya dî de vî qaîdeyê pitir bine cih diketin demê dibêjitin, Men batta'a bihi ameluhu lem yusri' bihi nesebuhu. Wekî Muslim jê vediguhêzit. Yanî ew ê karê wî wî vehêlit, neseba wî wî pêş venabet. Mirov eger ne ew bitin yê karê baş biket û xwe pê bigehînte derecêt bilind el nik Xwedê, çi mifayê wî naketin ew ji filan miletî bit yan ji filan binemalê bit, çunkî dana cizayî el dîv kiryaran e, ne li dîv heseb û neseban e. Zanayê mezin Şeyxulîslam Ibn Teymîye Xwedê jê razî bit dibêjitin, Qedr û bihayê durist e di dîkeftina wî tiştî de ye yê Muhammed silav lê bin pê hatiye hinartin, ji baweriyê û zanînê, aşkera û veşartî. Û heçî ew pitir li nik hebitin, ew baştir e. Û qedr û qîmet bi wan navêt baş e yê di kîtabê û sunnetê de hatîn wekî Îslamê, îmanê, başiyê, teqwayê û zanînê û karê çak û qenciyê. Ne ji ber hindê ku mirov ereb e yan ecem e, yan yê reş e yan yê spî ye, yan gundî ye yan xelkê deştê ye. Ev e gotina Ibn Teymiyeyî bû. Û carekê behsê hindek mirovê di pêxemberî silav lê bin yê di nêzîk li nik wî hate kirin, belê çunkî ew di xerab bûn. Pêxemberî silav lê bin got, Inne ale benî fulan leysû lî bi ewliya we innema weliyî Allahu we salihul mu'minîn. Yanî binemala filanî ne mirovêt min in, weliyêt min yanî kesêt min yêt nêzîk Xwedê û çakêt xudanbaweran e. Wîlayet û mirovaynî di teraziya Îslamê de yan ya pêxemberî Îslamê de ne bi nesebê û mirovayniyê ye. Her çende înkara dewrê nesebê û mirovayniyê û miletîniyê jî nayête kirin di Îslamê de. Belê ew bi baweriyê û karê çak e. Mirovê kafir û dîrdîn divêt yê ji te dîr bitin, eger xwe ew di nesebê de yê nêzîkî te jî bit. Ma pêxember îslav lê bin negote mamê xwe Tebbet yeda Ebî Lehebi we teb yanî xusaretînî bo Ebû Lehebî bit û gote Selmanê Farisî yê biyanî eb mustelehê xelkî Selmanu mînna alel beyt Selman ji me ye ji binemalê ye. Îslam mirovayîniya axê bi ser mirovayîniya baweriyê naêxit. Çunkî mirovayîniya axê Ne mirov bi xwe hildibijêrit. Mirov nahilbijêrit ka dê ji kîş miletî bit yan ji kîş eşîretê bit yan ji kîş binemalê bit. Ev e tişteke ne bi mirovî ne bi mirovî ye. Û tiştê bêyî mirovî bo mirovî bête dan ew ê di îslametî de çi bihayê xwe nabitin bo pêşêxistin û paşêxistina mirovî. Belkî bihayê mirovî yê mezin e di baweriyê de ye kanê baweriya mirovî û teqwa mirovî çend e. Ev e yek ji wan menaya bû Yê ku Pêxemberî silav lê bin ed heca xatirxwastinê de tekîd li ser kirî û bîra sehabiyê dixwe lê înaye ve.